Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê re min Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî gudreyê Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şop an meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Nehl ayeta 15. Ka mezênin bê Rabbê alemê çi emr û fermanan me dike, çi agahiya didê me, em guhê xwe bidinê da wan bielmin, fehm bikin û pê emel bikin ders û îbret ji xwe re jî bistînin. Dîsa Allah Teala hinek nimetê gol me kirine û dîlayet ser azamet û yekîtî û qudreta wî dikin ji me re dibêje. Dibê we elqa fîl ardî rewasiya. Allah Teala avêtiye ser wê erdê wan çiyayê asê. Welo cihgirtî, zetim. Van çiyaya ji bo çi? En temîde bîkum. Ji bo ku erd, dinya bi we nehejê. Ane ku ne ji va çiyaya bê, erd, dinya wê ne bi eyar wê bigerê. Ev dinya dizîvirê, digerê. Wê çawa tekelê erebê digerê, ew jî wilo digerê. Lê em wê gerê pê nayêne der. Bi sureteke wilo digerê, wan pê nayêne derê. Ev çiya denga wê çêdike. Dike ku wilo bi eyar xweşik digerê. Ev ê rotbalans hene cem wa Cana ku tekelê erebê ji eyara xwe dikeve, erebe nexweş e. Wilo weke teqlat avêje. Weke tu bidê ber tehfa. Êdî hesinkekî wilo hesinkekî de hesinka dikine ber cêwa tekela da. Êdî gava digerê xweşik digerê. Erebe pê nayêşê. Ha ku ne ji va çiyaya bê ev dinya wê hertim bihejê. Mana wê ne ku yanî êdî zelzele û deprem çênabê. Ew zelzele û erdhej û deprem ew tiştekî dî ye. Wa elqa fil arzî rawasiya. Allah Teala çiyayê asê cihgirtî avêtine erdê de, dinyayê de. En temîde bîkum ji bo ku dinya bi we nehejê, nelewtê. Yanî en la temîde bîkum. Neqena dinya hereket neke, hejandinê li we neke. Wa enharen û Allah Teala di erdê de çem jî çêkirine. Çem, robar, we subulen û rêç. Rêk jî çêkirina leallekum tehtedûn deqena win hîdayet bibin. Yanî win rêya xwe bibînin. Mesela bi va çema, bi va çiyaya, bi van rêka em digihina cihê xwe. Ev çiya nîşan in. Ew çem ew jî elamet in. Mesela yanî bi xêra wa çema Mo rêya xwe zanî. Ev çem bi vî alî diçe. Em ê çem û çem em ê herin. Çiya û çiya em ê xwe li çiyê girin. Mesela ew çiya wek navîgasyonê ye. Tê xwe li vî çiyayî bigirî. Mesela de Xelîla em ê hene Xelîla. Tê xwe li çiyayê Sîtê bigirê. Tê herê Cizîrê xwe li çiyayê Cûdî bigire. Çiya û çiya hera, çem û çem hera. Evana rê şanî me dikin. Wa elamat in, evana nîşan in, bi vana ev çiya, ev rê dibine nîşan. Wa bi necmî û bi stêrka jî hum yehtedûna rêyê xwe dibînin. Bi stêrka jî rê têne dîtin weke pusulayê ne. Qibla pê tê dîtin bi şev. Ha Allah Teala van tişta çêkiriye. Ma ev çiya ji ber xwe çêbûne? Na, ev stêrk ji ber xwe çêbûne. Evan çema ji ber xwe çêbûne. Na. Ya heta em mislixeke avê dikişêne mala xwe de. Mislixeke. Em dibakine tesîsat, hostayê tesîsatê em bê heyra em wiqa pera didinê de waqa melzema tênin û rojekê du roja dimênê heta wê avê digerênê li mutfaqê, li ser şokê, li qedemgehê, li tuwaletê, li vir û dera dinê, yekê li wir, yekê li wir. Wiqa pera mê bidinê de waqa melzema bêne heta ku avê li nava hundirû bigerênê. Ma ji ber xwe ve çêdibê. Na, ê ev çiya, ev çem, ma ji ber xwe ve çêbûne. Êdî Allah Teala lomanê dibêje, Efemen yexluqu kemen la yexluqu. Ma ê ku diafirênê, dixuliqênê, yanî tişta ji tunebûnî çêdike, yanî Allah Teala kemen la yexluqu, ma weke wayê ku naxuliqênê. Yanî ma dibine yek. Yek heye dixuliqênê, tişta ji tunebûnî çêdike, Allah Celle Celaluhu. Û hinek hene nikarin ti tiştî bixuliqênin. Yaw ma dibine yek. Dibine wek hev. Na. Nabine yek. Yanî ê naxwe ê got xuliqênî wî bikine îlahê xwe, wî bikine Rebbê xwe. Ji şerîet û qanûn û nîzama wî re teslîm bibin. Ê got naxuliqênê tişta çê nake çima hûn wî dikine Rebbê xwe îlahê xwe? Hûn heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê wî dikine destê wî de. Hûn raya xwe oya xwe dine wa van partiya, van seroka, van mezina, van layîq û demokrat û komûnîst û sosyalîsta. Nikarin ti tiştî çêkin. Efemen yexluqu kemen la yexluqu. Ma ê got çê dike, ma dibe weke û yê got çê nake, ma dibine weke hev. Na. Weke niha ev telefonê niha mesela înternet tê de heye, kamera tê de heye û va telefonê sih sal berê. Ma dibine weke hev. Nabine hek. Newno. Nabine yek. Êdê êdî dîsa û telefon bû bi kêrî xeberdanê dihat. Lê înterneta wê nebû, kamera wê nebû, deng nebû filan gelek tişt tê de çênedibûn. Êdê got ji binî telefonkê naylonkî ew ê gotkine destê zaroka de. Lê îstokê zaroka û ev telefon ma dibine yek? Na. Ya Allah Teala dibê ez tişta ji tunebûnê dixuliqênim û van îlahê wey sixte û Rebbê wey sixte tiştekî nikanin çêkin. Ma dibine yek? Na. Efela tezekkerûn. Ma hûn ji xwe re ders û îbret nagirin? Vê dirê fêhm bikin de qene hûn îmanê bênin. Allah tenê ji xwe re îlah qebûl bikin. Ebqa ni'metê he Allah Teala ji me re hijmartin. Got roj û heyv kiriye ber xizmeta me de. Di behrê de ewqa masî, goştê xweş, ew Lu'lu û mercanê gojê têne derxistin, ewan gemiyê got behrê de diçin, ewan texlît texlît fêkiya, ewan geya û şînayiya, tirh û xurme û zeytûn û zîraet û çandinî, eqqa ni'metê Allah Teala hinek vê dirê ji me re gotin. Êdî Allah Teala dibê we în te'uddu ni'metallahî eger hûn ni'metê Allah Teala, qencî û ni'metê wî Win bihijmêrin la tuhsuha qeweta we pê nakeve. Win nikarin bihijmêrin. Qewet û taqeta we pê nakeve. Innallaha legefûrû rehîm Allah Teala yê gefûr û rehîm a. Anê. Dixefirênê ê got Tobe bike Allah Teala gunhê wî dixefirênê û rehîm e ji mumina re. Mesela Allah Teala digel ku însan bêemriya wî jî dikin vaqa nîmeta li wa dike li vê dinyayê. Wallahu ye'lemu û Allah Teala dizanê ma tusirrûne tişta ku hûn bi dizî, sirr, diveşêrin we ma tu'lînûne û tiştê ku hûn diyar û eşkere dikin Allah Teala bi teva zanê. Allah Teala pê zanê. Wellezîne ted'ûne min dûnillahî Awanê ku ji xeyrî Allah Teala hûn ji wan re taet û îbadet û teslîmiyetê dikin. Hûn ji qanûn û nîzam û sîstemê wan re, emr û fermanê wan re hûn îtaetê dikin û teslîmiyetê dikin. Hûn wan dikine îlahê xwe û Rebbê xwe. Heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê û dikine destê vana de. Van serok û mezinê we yê va partiyê siyasiyê layîqê demokratê komûnîstê sosyalîst. Ha vana la yexluqûne şey'en. Nikarin tu tiştî bixulqênin. Wehum yuxleqûn ew hatine çêkirin. Bê çawa evan heykela tiştekî nikarê çêkê. Ew hatine çêkirin. Evan serok û mezinê we ye, însanî weke we ne, hûn heykelê wa çêdikin, hûn ji wa re û ji wê bîr û baweriya wa re, ji wa qanûn û nîzamê wa re hûn îtaatê dikin, hûn wan serok û mezina hûn dikine îlahê xwe û Rebbê xwe, ya hûn nikarin ti tiştî çêkin. Nikarin lipeke genim, nikarin pirtê mêşekê, nikarin ti tiştî çêkin, nikarin peleke darê bixulqên û ew bi xwe hatine çêkirin. Ya nikarin birçî nebe, birçî dibe, îhtiyaciya wî jî bi xwarinê heye. Xew tê nikarê nerazê. Tuwaleta wî werê nikarê herê tuwaletê. Mîqropeke ku bi çavan nayê dîtin dikeve nava xwîna wî de wî wî dikujê wî nexweş têxê ya wî bikujê. Ya bêqewet a. Feyda wî ji wî re nîne. Çawa îdî wê qanûna ji însanê ke ji însanan re çêkê. Allah Teala çêkirina qanûna bi hêviya me ve nehiştiye. Wî qanûna xwe şiyandiye. Pêxember şiyandina û ji wa re şerîet û qanûn bi wa re şiyandiye. Pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhisselatu vesselam anayasa dawiyê Qur'ana pîroz dibê ku ji vê pê ve em ti qanûn û nîzamê dinê beşerî em ji xwe re qebûl nekin. Emwat in. Ev e mirîn e. Xeyr û ehya in, na sax in. Wê bimirin taniya Talîban serok û mezinê wan. Wa ma yeş'urûn tiştekî nizanin. Şiûr bi wan re nîne. Ya hê ew însan Rabbê xwe nas nake. Wî dî wê rabê ji te re qanûna çêke. Xwe dike Rabb. Xwe dike îlah. Eyyane yub'asûne we ma yeş'urûne eyyane yub'asûn. Nizanin ka kengî wê wena şiyandin. Naxwe çawa hûn îbadet ji va re dikin? Ê kî layîqê îbadetê ye? Ê ku dixuliqênê. Ew ê ku dixuliqênê, ew ê ku her tim sax a, ew ê ku bi xeybê dizanê, bi her tiştî zanê. Heq em wî bikine Rebbê xwe, îlahê xwe îbadet û taet jê re bikin. Îlahukum îlahun wahîd. Îlahê we îlahekî bi tenê ye. Allah Celle Celaluhu. Ji Allah pê ve neçine îlahine din ji xwe re negirin. Îlahê we yek e, Allah e. Çima hûn filan kes û bêvan kes û hûn dikine îlahê xwe? Îlahukum îlahun wahid. Îlahê we îlahekî bi tenê ye. Yanî ê ku layîqê îlah yanî ê ku mo jê re taat û îbadet bike musteheqê îbadetê ye. Îbadet mana teslîmiyet. Yanî ku ser serê mo emr û fermana qanûn û nîzama çêke mo jê re îtaatê bike. Ha ev yek e. Neçin gelek kesa gelek serok û mezina nekine îlahê xwe. Îlahukum îlahun wahîd. Fellezîne lâ yu'mînûne bil âxiretî, Awanê ku îman û baweriyê bi axiretê nayênin, van kafiran, qulûbuhum munkîretun, qelbê wan înkarê dike. Înkara wehdaniyet û tewhîda Allah Teala dike. Yekîtiya Allah Teala, îlahtiya Allah Teala red dike, înkar dike. Îmanê nayînin. Wehum mustekbîrûn xwe qurre dikin li hember heqîqetê. Li hember heqiyê xwe qurre dikin îmanê nayînin. Ji xwe qurretî çi ye? Neqebûlkirina heqiyê ye. Kubarî, qurretî neqebûlkirina heqiyê ye. Ku îmanê nayênin, baweriyê bi Allah Teala, bi şerîeta wî, bi qanûna wî, bi nîzama wî nayênê, ha qurretî ev e. La cerema, şek û şubhe tune kî, Ennellahe muheqeq Allah Teala ye'lemu dizanê ma yusirrûne, tişta ku diveşêrin bi dizî dibêjin, we ma yu'lînûne tiştê ku eşkere jî dikin. Allah Teala bi teva zanê yanî wê cezayê we bidê we. Înnehu lâ yuhibbul mustekbirîn Allah Teala kesê mustekbir ê ku li hember şerîet û qanûn û nîzama Allah Teala xwe qurre dikin, xwe mezin didêrin, Allah Teala ji wan re hez nake. Yê ku xwe mezin didêrin kîr in? Van kafiran in. Qanûna Allah Teala qebûl nake dibê ez ji Allah çêtir zanim. Şerîeta Allah Teala qebûl nake dibê ez ji Allah Teala çêtir zanim. Dibê qanûna Îslamê bi kêrî vê esra me nayê ê dibê em ê qanûn û nîzama çêkin. Xwe qurre dike, xwe zanetir dibînê ji Allah Teala. Allah Teala ji wana hez nake wê wa bide cezakirin. Êdî ev kafirên Nadrê kurê Haris jê hate pirsîn ma ev Rebbê we Allah Teala çi nazilî ser Muhammed kiriye? Ya got çîrok in. Ji Quranê re got got çîrokê berê ne. Çîrok û çîvanok in. Em ê kafira çilo nas kin? Got ji vê Quranê re bêje çîrok, hîkayet ew kafir e. Dibê we îza dema ku Qîle lehum ji van kafira re tê gotin, Maza enzele Rabbukum ew çi ye ew ê ku Rabbê we çi tişt Rabbê we nazil kiriye ser Muhammed aleyhisselatu vesselam? Qalû dibêjin, Asatîrul ewwelîn Divê avana çîrok û vir û derewê berê ne. Ez ji Quranê re ji ayetê Quran vê çîrok, vir û derew. Wilo dibêjin çima deqene berê însana ji riya Allah Teala bizîvirênin. Nabê wela Quran heqîqeta rastî ye. Herin qebûl bikin, ka em ê qebûl bikin. Ya û divê çîrok in. Deqena kes pê bawer neke. Berê însana ji riya Allah Teala dizîvirênin. Êdî bi vî miqamî dibêjin ji bo çi? Liyehmîlû ewzarehum. Gunhê xwe dihilgirin. Ji xwe gunhê wa li ser pişta wa ye. Barê gunhê wa li wa ye. Kamîleten bi timamî. Tiştek jê winda nabe. Yewmel qiyametê roja qiyametê ji xwe gunhê wa li wa ye. Barê gunhê wa li wa ye. Wa min ewzarillezîne yuzillûnehum û gunhê wayê ku ji wa ji rê derxistine, bûne ser sebebê ku ji riya Îslamê, ji riya Allah Teala dûr ketine, gunhê wan jî li ser pişta wa ye. Wa ji rê derxistine bî xeyrî ilmin bê ilm û zanebûn. Yanî ji xwe wî îman nanî, ji Quranê re got çîrok, got vir û derew, ji xwe gunhê wî barê wî li wî ye. Ê hinek însanê dî jî ji rê derxistin, gunhê wa kesa jî ji wa rê ye. Ew jî dibine şirîkê wî gunhî. Wa min ewzarillezîne û ji gunhê wayê ku yuzillûnehum ku wan ji rê derdixin bî xeyrî ilmin bê zanebûn. Lewra bi dawa wa dikin Bal rêya xelet va û êdî ew jî didine pey wa. Ê naxwe ew jî şirîkê gunehê wan in. Ji xwe gunehê wî yê ku ji rê derketiye daye pey wî serok û mezinî. Pê bawer kiriye. Ji xwe gunehê wî ji wî rê êdî bi qasî wî gunî diçê ji ê ku bûwe sersebeb re. Naxwe îro avanê ku dawa însan dikine bal laîqliqê ve, bal ilmaniyê ve, bal demokrasiyê ve, bal komûnîzmiyê ve, sosyalîzmiyê ve. Ji xwe gunehê wa ji wan re. Û yê ku êdî li pey wa diçê wa tê xapandin, wê bine şirîkê wî miletê ku li pey wa ye, wê bine şirîkê wî. Ji wî gunhî ji wa re jî çê. Êdî Allah Teala dibê Ela hişyar bin. Sa'a ma yezîrûna pîs e ew barê guneha ku dihilgirin. Gunehê xwe jî dihilgirin û gunehê wan însanê ku bûne ser sebebê ku ji riya Îslamê dûr ketina û dane pey şopa va komunîst û sosyalîst û layîq û demokrata. Van taxût û bel'ema. Ev tişta barê ku hilgirtine tiştekî pîs e dihilgirtina. Radibin dibê wala Quran kêrî vê esrê nayê. Dibê Quran kitêba ereba ye. Îslam dînê ereba ye. Exleb jî ê ku vî tiştî dibêjin van salê dawiyê eva kurmancê golpey va Partî Komûnîst û Sosyalîst çûna. Heta niha di nav kurmancê me de ev bêîmanî, kafirtî nebû. Van partiyê bi navê kurdîtiyê, van rêxistin û orgûtê bi navê kurdîtiyê derketin, ev komûnîstî û sosyalîstî û kafirtî ev fikirê ha kirine nav kurda de. Tirka sed salî kur û nekirin 1% yan xapandin nexapandin avanan 80% van xapandin. Divê Quran çîrok in. Divê Îslam dînê ereba ye. Îslam ne dînê ereba ye. Got dînê ereba bane îro ereb hemû wê misliman bana. Îslam dînê Allah Teala ye. Şiyandiya ji hemû însana re. Ê Fransız xwe pê bigire, ê Îngilîz xwe pê digire, ê Rûs xwe pê digire, ê Çînî, Japonî xwe pê digirin, ê Kurmanc, Ereb, Tirk kî xwe pê bigire dînê wî ye, misliman dibe. Ê got xwe pê negire, Apê Pêxember aleyhisselatu vesselam Îslam qebûl nekir. Ereb bû. Heger dînê Ereba bana ewil Ebu Talib, Ebu Leheb, Ebu Cehil wê qebûl kiribana. Qebûl nekirin. Ewil bavê wê Ebu Talib û Ebu Cehil bûne neyarê vî Îslamî. Ey kafirê niha. Hûn jî zarwê Ebu Cehil û Ebu Talib û Ebu Leheb in. Ewane bûne neyarê Îslamê, hûn jî zarwê wan in. Evê ku niha ji Îslamê re dibe dînê Ereba, hingî Ebû Cehil û Ebû Talib bi rengekî di aliyê Îslamê de propaganda kirin. Wa de bi rengekî di aliyê Îslamê de îftîra û bêbextî kirin. Hûn jî niha zarwê wan in. Ev kafirê niha îdî bi rengekî dî îdî di aliyê Îslamê de propagandayê dikin dibe Îslam dînê Ereba ye. İslam dînê Allah Teala ye. İnne dîne indallahi'l İslam. Dîn li cem Allah Teala İslam e. Allah Teala dibê İslam dînê min e. Allah Teala dibê İslam dînê min e. Win bê na wala dînê Ereba ye. Ava tu Allah li virê diqulibênê tu wî kafir. Qed mekerellezîne min qablihim. Avan kafirê beriya vana jî dek û dolab û pîlan û û propaganda reş û û komplo momplo dek û dolab çê kirin di eleyê îslamê de di eleyê wan pêxemberê ku Allah Teala şiyandî mesela weke Nemrûd weke Firewn êdî feetallahu bunyanehum Allah Teala qezda wan serayê wa avayê wa kir mînel qewaidî ji bingehê ve ji temel ve ba û zelzele û erdhej bi ser wa de şiyand tev wêran û xira kir, fexerre eleyhim seqfu, banê wan, avayê wa, qesr û qonaxê wa bi ser wa de ketin, min fewqihim, ji jor de bi ser wan de ketin, we etahumul ezabu û ezab bi ser wan de hat, min heysu la yeş'urun, ji ciyekî ku nizanin. Ezab bi ser van kafirê berê de hat, van kafirê berê jî dek û dolab û pîlan di eleyhê Îslamê de çêdikirin. Allah Teala pîlanê wa hemû pûç derxistin û ezab ser wa de hat ji ciyekî ku qet nizanîbûn. Mana vê çi ye? Çima Allah Teala vê ji me dibêje? Ey kafirê niha! Yanî hûn jî vê ji xwe re zanibin. Niha hûn jî di eleyê Îslamê de îftîra û bêbextiya dikin. Bi înterneta xwe, bi dîzî fîlmê xwe, bi rêzefîlmê xwe, bi televîzyonê xwe, bi sîlahê xwe, bi ekonomiyê xwe, bi îftîra û bêbextiyê xwe hûn jî di eleyê Îslamê de bi partî û orgut û dewlet û rêxistinê xwe ve, bi layîqliq û demokrat û komûnîst û sosyalîstiya xwe ve, bi mektebê xwe ve, bi şano û televîzyonê xwe ve, bi her hawayî ve, tiyatroyê xwe û rêzefîlm û dîzîfîlmê xwe, bi sanatçî û şerqîciyê xwe, bi sînema sînemaciyê xwe, hûn di eliyê Îslamê de, hûn propaganda, pîlana, îftîra û bêbextiya dikin, bê Allah Teala kafirê berê çilo bire hilakê, ê we jî wilo bê hilakê. Lê belê Allah Teala Rehman e, sebûr e, sebra wî heye, sebrê dide, çend rojê dinyayê ey kafir ne wî jî bixwin û vexwin, Allah Teala dibê bila ew jî li keyfa xwe mêzin çend rojê dinyayê, ji xwe taliya wa cihê wa ezabê cehenemê ye. Bi dest xwe re Allah Teala wa nabe hilakê. Dibê hey wê çine cehenemê. Hema bila li vê dinyayê çend rojekê bixwin û vexwin weke dewar e, weke heywan e bila bixwin û vexwin keyfa xwe mêzênin, taliya talî cihê wa cehenemê ye. Bê qewmê Lut, qewmê Ad, qewmê Semûd, qewmê Nuh, Firewn, çilo Allah Teala wa bire hilakê, ê va kafirê niha jî bê hilakê. Ev Avrupa, Amerîka, Îsraîl, hevalbendê wa yê NATOyê, evan dewletê Rojhilata Navîn ê NATOyê ku alîkarî piştgiriyê dikin, lîmanê xwe ji wan re divekin, hewalaniyê xwe ji wan re divekin, bi her hawayî alîkarî piştgiriya wa dikin, evana roja wa jî yê werê. Ew Firewnê ku digot ez îlahê we me, ez Rebbê we me, yonetîcî û rêveberê we me, qanûnçêkerê we me. Û digot ya ma û nabînin ya û ev çemê Misrê hemû di bin kontrola min de ne, va qesr û qonaxê min hene û ev bax û bexçê Misrê di bin kontrola min de ne. Mezinatiya xwe wilo da nîşandan min Allah Teala wî çi kir? Di behrê de xeniqand. Ew û ordiya wî di behrê de xeniqand. Ev kafirê niha jî û hevalbendê va kafira bi sîlahê xwe, bi kîmyasalê xwe, bi atomê xwe, bi va teyarê xwe, bi va gemiyê xwe, bi va teknolojiya xwe, bi vê înterneta xwe, bi ekonomiya xwe, yanî wilo xwe mezin didine nîşandan bê qey tiştek nayê serê me. Allah Teala eskerê wî zehf in. Eskerê erd û asîmana destê Allah Teala de ye. Welillahî cunûdus semawatî wel arz. Eskerê asîmana û eskerê erdê destê Allah Teala de ye. Allah Teala karê bi mîqropekê, karê bi kermêşekê, karê bi mêşekê, karê bi mîrokê, karê bi bayekî wa jî bibê hilakê ka îdî Allah Teala wê hilaka va çawa kê îdî em nizanin Allah Teala zanê. Dersa me li vê dirê bi dawî bû. Me di xêr û xweşiyê de. Wesselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Ve axiru dawana enelhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin û Rebbê alemê ye.